Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê civîna di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Balyozê Amerîkî de belav kir. Di daxuyaniya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de hat, roja nehê vê mehê civînek diriya online di navbera Balyozê Amerîkî David Bronstein û Serokatiya Encûmenê de hate encamdan. Li ser daxwaza Balyozê Amerîkî bû. Behsa hejmarek ji dosan ku cihê guhpêdanê ne ji her du aliyan re hate kirin. Di civînê de Balyozê Amerîkî David Bronstein tekezî li ser helwêsta welatê xwe ji bo berdewamiya hebûna wan ya leşkerî Rojavayê Kurdistanê da ku dubare DAIŞ venegere û pêwîstiya vegera aramiyê li deverê, piştevaniya wan ji çareseriya siyasî li Sûriyê re li gorî biryarên navdewletî yên taybet bi çareserkirina krîza Sûriyê kir. Her wiha tekezî li ser pabendbûna welatê xwe bi sponseriya danûstandinê di navbera ENKS û PNK'ê de kir. Li ser pabendbûna Amerîka bi bilgenameya garantiyan ya ku serkirdeyê Qesedê Mezlûm Kobanê re îmze kirî tekez kir. Pêwîstiya cîbicîkirina wê û piştre rûniştin li ser masa danûstandinan jî kir. Ji aliyê xwe ve Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê spasiya Amerîka li ser pabendî li ser pabendbûnê û daxwaz û parastina wê ji ewlehî û seqamgîriya deverê re qedexekirina destwerdanên derve kir. Her wiha serkirdayetiya ENKS'ê behsa berdewamiya binpêkirinên PD di derheqê ENKS'ê û revandin û girtina endam û alîgirên xwe de û gefên ku malbatên pêşmergeyê roj li Rojavayê Kurdistanê têne kirin ji aliyê PD ve kir. Her wiha li ser girtina dergehê Sêmalka yê sînorî li pêşiya serkirdeyên ENKS'ê û partiyên wê hate rawestandin. Di dawiya civînê de jî balyozê Amerîkî soza gotûbêjkirina van hemû dose û pirsgirêkan bi Qesedê re da û got jî ku şanda diplomasiya Amerîkî di nêzîktirîn dem de dê vegere deverê û kar li ser rakirina hemû astengiyên têne pêşiya danûstandinên kurdî-kurdî bike.